Ji bernameya Şanûsan careke din ev dem û hemû demê we xweş bin bînerên Rojava TV bi xelekeke nû em li pêşberî we ne. Bînerên bernameya Şanûzan bi xelekeke nû bi du tîmên nû bi pêşbazên nû careke din em ê demeke xweş û geş bi hev re derbas bikin bînerên me. Bi pirsin cûr be cûr careke din me ji we re hazir kirine da ku hûn sûdekê bi me re di riya bernameya Şanûzan re bigirin. Bînerên bernameya Şanûzan bernameya me bi alîkariya kompanya Arviyonê ku kar û xebatê xizmetê li herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dike ev bername tê amadekirin. Navbereke biçûk û mê pêşbaziyê li pêşbazên xwe bikin. Bernameya Şanûzan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Careke din em bi xêrhatina we dikin bînerên bernameya Şanûzan. Niha jî em nas bikin bê ka pêşbazên me kî ne, ji ku hatine, çi karî dikin, haziriya wan bi çi rengî ye da ku îro em bi hev re xelekeke nû derbas bikin. Û bi xêr hatine bernameya Şanûzan. Ser çava. Sabe. Em we nas bikin, bera temaşevan jî we nas bikin. Navê min Ala Hesen e, ji bajarê Qamişlo me, mamosteya zimanê Kurdî me. Ser çava Ala. Te jî nas bikin. Navê min Ehmed Derwîş e, ji Qamişlo me, lê li kompaniya Rimêlanê ez kar dikim û serkeftinê ji vê bernamecê wer dixwazim. Baş e. Ji xwe hûn her du tîmek in, em dixwazin hûn navekî li tîma xwe bikin. Navê tîma tîma me Şehîd Edîb e, bavê Ala ye. Û amê min e. Baş em wî bi rêzdarî bibîr tînin. Wê demê navê tîma we tîma Şehîd Edîb. Hûn bi xêr hatin. Baş e. Tîma me ya di duwan jî gelo ji ku hatine û bi çi rengî xwe amade kirine? Hûn jî bi xêr hatine bernameya Şanûzan. Spasiya we dikim sax be Rebbî. Navê min Ronistêr Mêrza ye ji bajarê Girkêlegê me. Xudanê çapxana Perwa me. Ser çava. Em serkeftinê ji bo we dixwazin. Spas. Navê tîma me jî Tîma Şehîd Dilo e. Şehîd Dilo. Navê Şehîd birayê hevalê min e. Baş e. Em wî jî bi rêzdarî bibîr tînin. Ka em birayê Şehîd Dilo jî nas bikin. Navê min Bahoz Hemo e ji bajarê Girkêlegê me. Ez jî li kompaniya Ermêlan de kar dikim. Baş e. Em spasiya bernama Şan û Zan dikin ku ev derfet daye me. Û em serkeftinê ji we dixwazin. Baş e. Em jî bi xêrhatina her du tîmên xwe dikin ku her du tîman jî Bi navên du şehîdên ku di Şoreşa Rojavayê Kurdistanê de canê xwe ji dest dane, ew jî tîma Şehîd Edîb û tîma Şehîd Dilo ku îro ro hatine li hemberî hev. Berî ku em dest bi bernameya xwe bikin, em hinekî forma bernameyê bi we bidin naskirin. Bernameya me ji sê qonaxa pêk tê. Qonaxa yekemîn deh pirs in ji bo her du tîma ye. Ji xwe ew pirs wê bên xwendin. Her pirsek jî çar Vebjêrkê wê hene. Hûn ê bi çi rengî bersiv bidin? Maseya li ba we zingil lê heye. Dema ku min pirs xwend, min vebjêrk xwendin, vebjêrka çara goz dixwînim, hûn ê li zingil xin. Yê bilez wê pirs jê re be. Baş e, ehemşî em pêwendiyê bi zagonên bernameyê bikin. Hûn heta ku ez vebjêrka nexwînim, Hûn destê xwe li zingil naxin. Baş e tîma Şehîd Edîb? Baş e tîma Şehîd Dilo? Baş e. Qonaxa duyemîn jî stran in. Ew stran ka kî disirê? Hûn ê navê xwe li ser ser kaxita golba we deynin. Di hundirê wê qonaxê de jî mamikek her tîmek me ji we re hazir kiriye. Û ji xwe qonaxa a siyemîn û a dawî jî ew jî deh pirs in wê weke qonaxa yekemîn derbas be. Baş e. Ti pirsên we hene berî ku em derbasî bernameyê bibin? Serkeftinê ji hevalê xwe re dixwazim. Baş e, em jî serkeftinê ji we re dixwazin û ji we jî dixwazin. Niha jî ger ti pirsê we tune bin em dest bi programê xwe bikin û pirsa xwe ya yekemîn em bixwînin. Pirsa me ya yekemîn dibêje, Şoreşger û siyasetmedara Kurd Sakîne Cansîz û hevalên wê Leyla û Fîdan li kwî derê şehîd bûne? A. Parîs B. London C. Kobanê D. Dêrsim Baş e. Niha pirsa ewil bû. Hûn ê niha hêdî hêdî forma bernameyê nas bikin. Dema we dest pê kir, 30 sanî bi we re yê, Sakîne Cansîz û hevalên xwe Leyla û Fîdan li kû derê şehîd bûne? Dema we heye şêwra hev bikin. Hûn karin bersiv bidin lê dema we heye yanî. Dema me li wê dê li Parîsê şehîd ketin. Li Parîsê şehîd ketin. Tîma şehîd. Ew her sê hevalê xwe li Parîsê şehîd ketin. Bersiva we ya dawî ye? Baş e. Tîma şehîd Edîb dibêje siyasetmedara Kurd Sakîne Casîz û hevalên wê Leyla û Fîdan li Parîsê şehîd ketin. Gelo bersiva we rast e yan şaş e? Bersiva we rast e. Ji xwe em bi rêzdarî wa bibîrtînin. Ew jî di nehê çileya sala 2013 de li ser destê mîtên Tirk li Fransayê li Parîsê şehîd ketine. Baş e. Pirsa me ya yekemîn bi dawî bû, niha we nas kir bê form bi çi rengî ye. Baş e, niha jî. Divê hûn piçkî bilez bin. Heta ku hûn karibin masê hecîz bikin. Baş e. Pirsa me ya duyemîn a di rêzê de dibêje, Şewata sînema Amûdê di kîjan salê de bû? Di sala 1950 de yan jî sala 1961 de yan jî di sala 1960 de yan jî 1970. Divê hûn bi min re bin, dîqet bin, ku min xwend ji bo ku hûn karibin li masê bidin. Careke din Tîma Şehîd Edîb dema we dest pê kir. Hûn karin şêwra xwe bikin. 1950 yan jî 1961 yan jî 1960 yan jî 1970. 1950 Hûn her du li ser vê gihan biryara dawî. Tîma Şehîd Edîb dibêje şewata sînema Amûdê di sala 1950 de ye. Gelo rast e yan şaş e? Şaş e. Hûn zanin di kîjan salê de ye? Sala 1961. 1961. Em binêrin ka bê bersiva te rast yan na. Lê bersiva rast em bîn ser ekranê bersiva rast sala 1960 de ye. Baş e. Hûn di derbarê şewata sînema Amûdê de û ji xwe her kes zanibê sînema Amûdê çîroka wê bi çi rengî bû ku li derdora 500 zarokîn di cihekî dikom kiribûn tenê cihê 200 zarokî bû ew jî bi zanebûn bûn ku hikûmeta Behsê dixwestin xort û keçê me qir bikin lê em her li ber xwe bidin û ew siyasetên wan birêve neçûn ji xwe bi mahneyên ku ew pere yan jî aîdên wê sînemayê wê piştgiriya şoreşa Cezayirê bikin. Baş. Ev jî bi vî rengî bû bînerên bernameya Şanûzan. Niha jî ger ti pirsên tîmê me tune bin em ê berdewam bikin. Baş e? Baş e. Pirsa me ya dirêzê de. Nivîskarê destana Mem û Zîn kî ye? Ehmedê Xanî, B. Celal Eddîn Romî, C. Ebdurrehman Şerefxan, D. Salhê Heydo. Careke din ji we bileztir bûn tîma şehîd Edîb dema we dest pê kir. Şêwra xwe bikin. Dem bi ter heye nivîskarê destana me mûzîn kî ye? Ehmedê Xanê. Ehmedê Xanê. Bersiva dawî? Ya dawî. Bersiva dawî. Tîma Şehîd Edîb dibêjin nivîskarê destara Mem û Zîn Ehmedê Xanê ye. Gelo bersiva wa rast yan şaş e? Bersiva wa jî bersiveke rast e. Ehmedê Xanê ew çîrok yan jî ew destane nivîsandiye. 1904 bûne. Nizanim bi taybet dîroka kengî de bû jî ew jî çîrokeke evîndariyê bû yan klasîkî ku Ehmedê Xanî ji ewqas derdora 2656 malên helbestê nivîsandiye û ez bawerim her kesî jî bi çîroka Mem û Zîn bihîstiye. Bersiva we rast bû ji xwe hûn hêdî hêdî Birêve diçin lê tîma şehîd Dilo hîna yek car jî mase heciz nekiriye. Na niha di merheleya dawî de wê cih bê xeyrandin. Yanî xema wê nexwe. Baş e. Pirsa me ya di rêzê de ku her kes îro roj bi kar tîne dibêje, pirsa me dibêje, Facebook bi fermî di kîjan salê de hate damizrandin? Facebook di kîjan salê de hate damezrandin? A. Di sala 2000 de B. 2004 C. 2002 D. 1999 Zane Ronstêr gerek tu hinkî bileztir be. Dema we dest pê kir Edîb dema we dest pê kir Facebook kîjan salê de hate damezrandin? Li bende bersivê nemîn bi min re kengî tê kengî li ceres xwe. Pirsa me 2004 dest pê kir. 2004 bersiva dawî ye. Facebook di kîjan salê de hatî demezrandin bi awayekî fermî? 2004. 2004 bersiva dawî ye. Pirsa wan yan jî bersiva wan 2004 e gelo rast yan şaş e? Rast. Bersiva we rast e. Di sala 2004 de Facebook bi awayekî fermî hate ragihandin. Tu wî sûcdar dibîne û çima masê hecîz nake yan jî? Na walla ez bes dibêjim de yanî bersiv çi bê niha pê nefikira piştî masê heciz bikim. Yanî ji xwe min ê ev têbînî bidaya di pirsê de nefikir. Erê yanî. Masê heciz bik paşî dem bi ter heye hûn dikarin tu hevkarê xwe hûn şêwra xwe bikin. Niha jî bi vî awayî tîba Şehîd Edîb li pêşiya wey dibê bi vî rengî nemîne. Baş e? Baş. Niha jî pirsa me ya di rêzê de. Pirsa pênca dibêje kîjan zaravayê kurdî herî zêde tê axaftin? A. Soranî B. Hewramî C. Zazakî D. Kurmancî Vê carê zor e tevir. Tîma Şehîd Dilo dema we dest pê kir. Zaravê kurmancî 30 sanî bi were ye. Şêwra xwe bikin. Zimanê ku herî jî lehce, zaravê ku herî bêtir tê axaftin kîjan e? Kurmancî. Zimanê kurmancî. Zaravê kurmancî. Zaravê kurmancî. Hûn her du ser vê nav mutefeqin? Baş e. Tîma Şehîd Dilo dibêje zaravayê kurdî yê ku herî zêde tê axaftin zimanê yan jî zaravê kurmancî ye. Gelo rast e yan şaş e? Bersiva we jî bersiveke rast e. Baş e. Xwe dewlemendiya zimanê kurdî ku gelek zarav tê de hene. Zaravê ku herî bêtir tê axaftin jî zimanê kurdî ye. Zimanê kurmancî ye ku ew jî li Kurdistana Rojavayê Kurdistanê him jî li Bakurê Kurdistan him jî beşeke li em bêjin li Rusya, Azerbaycanê wan jî li Bakur ji xwe tê axaftin, li Îran jî beşek jî û Başûr jî tê axaftin. Lewma jî bersiveke rast e zaravayê kurmancî zaravê ku herî zêde pê tê axaftin. Baş e. Ez dibê qey hêdî hêdî tu fêr bûyî bi çi rengî tê masê heciz bike. Baş e. Em berdewam bikin bi vî rengî. Baş e. Pirsa me ya dirêzê de dibêje kîjan organ di laşê mirova de êşê hîs nake? A. Mejî B. Çerm C. Mede D. Pişik Tîma Şehîd Edîb dema we dest pê kir. Kîjan organ yan jî kîjan udû şêwra xwe bikin di laşê mirovan de bi êşê nahese. Her du bi hev bişêwirin. Mejiyê yan jî çermê yan jî medeyê yan jî pişik e. Bi êşê nahese. Pişk. Pişik. Hûn her du mutefeqin ser vê biryarê? Dibêje bersiva rast pişike gelo rast yan şaş e? Bersiva wan jî bersiveke şaş. Organ yan jî kîjan udû cismê însan de bi êşê nahise? Mejî ye ka em nas bikin. Bersiva rast mejî ye. Mejî çima na bi êşê nahise? Ji ber ku ew merkez yan jî navenda çareserkirina êşê ye di laşê mirovan de. Lewma jî erê ew ew xelaye û tiştên derdora yî bi êşê dihizin ema mejî bi xwe bi êşê nahîse. Lê li piştî wê jî wek reşka çav jî bi êşayê mero nahise. Baş e ev jî wek agahî li ba we çêbû. Niha tiştê ku bi êşê nahise îdî meşî ye. Baş e? Baş. Niha jî em bernameyê xwe vî rengî berdewam bikin. Wê na dixwest Belê em got bes ne miteekid. Şêwra hev bikin carê berî kom biryara dawî bidin. Baş e. Niha jî em bernameyê xwe berdewam bikin. Ti pirsên we hene? Na. Niha jî pirsa me ya di rêziyê de dibêje, pirsa hefta. Dibêje kîjan wênesazî wêneya Monalîzayê xêz kiriye? Picasso yan jî Rafael yan jî Leonardo da Vinci yan jî Michelangelo? Ehmed yan jî tîma şehîd Edîb dema te dest pê kir şêwra hev bikin kîjan ressamî yan jî wênesazî wêneya Monalîzyayê xêz kiriye. Picasso, Rafael, Leonardo yan jî Michael Angelo. Leonardo da Vinci. Leonardo da Vinci bersiva we ya dawî ye? Ya dawî. Baş. Tîma şehîd Edîb dibêje bersiva me Leonardo ye vebjêrka C gelo rast yan şaş e lê bersiva wan bersiveke rast. We zanîbû xwe ew jî wêneyekî navûdeng e. Ew jî yê Melîka Ferensî ez bêjim Melîkek Ferensî ye niha jî li methefekê yan jî muzanxaneya Loverê tê pêşkêşkirin. Leonardo da Vinci Eks eks nivîsand yanî tu mirêkê tu dikarîbû xwendeng nake tu bixwînî. Baş e nêv jî weke agahiyekê. Baş e. Niha jî bersiva te bersiveke rast bû tîma Şehîd Edîb di pirsê me di vê qonaxê de mane. Divê hûn jî wek tîma Şehîd Dilo hûn piçkî lêza xwe bikin ku hûn karibin masê ji wan heciz bikin. Ji ber ku ez bêjim belkî we gelek bersiv jî zanîbûn lê tenê di bersiv di Hecizkirina masê de wana piçkî ji we bileztir bûn. Baş e. Tamam. Xem nabe. Hîna gelek pirs li pêşiya me hene û hin qonax li pêşiya me berfireh in. Niha jî pirsa dirêzê de dibêje ew jî derbarî lawirekî ve ye. Deve dikare di carekê de çi qeys avê vexwe? A ji 50 heta 100 litir av, B ji 150 heta 200 litir av, C ji 10 heta 50 litrî, D ji 50 heta 75 litre. Ahmet hinkî ji te bileztir e. Niha jî carek ya xwe timam kir nû gaz lêxim. Erê careke din pirs ji were ye tîma Şehîd Edîb dema we dest pê kir. Şêwra xwe bikin. Ya me naşo. Deve û nas dikin. Deve nas. Baş. Baxedî dibê cemel. Eh. Di yek carê dikare çend litir av vexwe? Ji 50 sed yan jî 150 200 yan jî ji 10 50 litir yan jî 50 heta 75 litir av dikare vexwe. Hêdî hêdî dema we ber dawî dire. Dem nema? A ya A. A. Ji 50 heta sedî. Tîma şehîd dibêje vebjêrka A ji 50 heta 100 litir av deve di yek carê de gare vexwe. Gelo rast e yan şaş e? Lê mixabin bersiva wa şaş. Hûn li ser çi dilmayî mabûn? We kîjan vebjêr? Ya 50 û 75. 50 û 75 hûn dixwazin nas bikin bersiva rast çi ye? Bersiva rast. Em dibêjin B. B rast e. Bersiva B a rast e ji 150 heta 200 litir av di yek carê de kare vexwe. Belê bînerên bernameya Şanûzan ji xwe pêşbazî di navbera tîmên me yên îro de birêve diçe. Ew jî tîma Şehîd Edîb û Şehîd Dilo ye. Ji xwe qonaxa me ya yekemîn hêdî hêdî ber bi dawî vidire. Lewma jî gerek hûn bêtir leza xwe bikin û hûn ecele nekin ku hûn dûdilî bin. Yek bersiv bigin yek nerînê dawî bersiv bidin. Niha jî di pirsên me di vê qonaxê de mane. Hêvî min hûn jî piçkî leza xwe bikin ku hûn karibin masê heciz bikin, hûn jî karibin pêşbaziyê bikin. Pirsa me ya di rêzê de dibêje kî di werzîşê de zîrek e? Pirsa me li ser werzîşê ye. Baş e. Dibêje kîjan werzîş di cîhanê de weke qeralê werzîşê tê naskirin? A. Tênis B. Basketbol C. Voleybol D. Futbol Tîma şehîd Dilo dema te dest pê kir şêwra hev bikin di cîhanê de kîzan werzîş weke melik riyada tê naskirin. Melik riyadat qiralê riyada yan jî qiralê qiralê werzîşê tê naskirin. Ya herî lîsandin goxa. Tenis, basketbol, voleybol yan jî futbol dema te ber dayîv diçe? Futbol. Futbol. Tîma Şehîd Dilo dibêje bersiva me vebjêrka de futbol e yan jî goga lingan. Weke qeral yan jî melik riyadat yan jî qeralê werzîşvanan werzîşê tê naskirin. Bersiva we gelo rast yan şaş e? Bersiva wan jî bersiveke rast e. Hûn her du li çi du dilî mabûn? Me digot yan futbol yan tenis. Yan tenis ne lê derket futbol lîstika ku herî dinyayê de belkî tê lîstin jî tê temaşekirin jî ew jî ji xwe lîstikeke xweş e. Hûn werzîşê mutabea dikin yan na? Hûn ji cemawerê Yê min ez qet ew nakim. Qet. Ez ez pê fikirî min gelo qiralî ji çi alî ve qiral e yani? Melek. Ji aliyê ji aliyê mezinbûnê bêtirbûnê yan jî ji aliyê xweşbûnê em wilo mabûne dil. Ha baş. Ahmed te got kêfa min ji werzîşê tê berî ku em pirsê bipirsin. Min zanîbû futbola ya herî navdar futbol. Ya xweş jî. Hûn werzîşê dikin di jiyana xwe de yan na? Çima werzîşê ya gogê? Baş. Niha zî pirşa me an jî bibore pirsa me ya di rêzê de dibêje kîjan amûr voltaja dorbidor vediguhêze voltaja rasterast? A. Betarî B. Miqawim C. Fîz D. Rêlê Belê tîma şehîd Dilo dema we dest pê kir ku pirs nehatibe naskirin yanî kîjan cîhazê ku enerjiyê teyar el munawib dike teyar el mustemir dor bi dor dike rasta rast kîjan betariyê miqawime fîz yan jî rêlê ye. Foltaja dor bi dor ve diguhêze foltaja rasterast. Dema te hêdî hêdî bi dawî diçe? Batarî. Betarî. Bersiva dawî? Tîma Şeydilo dibêje ew amûr yan jî cîhazê ku enerjiyê yan jî voltajê ku vediguhêze ji ya dor bi dor ya rasterast a mustemir dibêje betarî ye gelo bersiv rast yan şaş e? Bersiva we şaş e. Bersiva rast tîma şehîd rêlê. Rêlê ez dibêjim kahrebê kahrebê diqulêp e. Fiyûz e. Ka em nas bikin. Em nas bikin. Ew jî miqewim e. Muqawim ew jî amûreke ku kehrebeyê yan jî enerjiyê enerjiyê dike hûn zanin ne yanî voltaja a dor bi dor tiyar munawb û ku temaşevan gin nizanibin zanibin dike ya mistemir ew jî dide malê. Ji xwe bi vî awayî qonaxa me ya yekemîn bi dawî bû Ehmed. Belkî te ji ez bêjim tu bileztir bû ji ronistêr niha jî ca wê dora kê bê niha jî wê dora ala bê û bahoz bê. Ca di vir de ka bê kî ji wan bi zîrektir e. Lê berî ku em derbas bibin qonaxa xwe ya duyemîn bibin li vir jî her tîmek hûn dixwazin nas bikin bê we çend puan bi dest xistine. Ka gelo ferq û cudahî di navbera we de heye yan na? Ji xwe niha jî wek ê wek sûcdar xwe dibîne hêdî di ber xwe re dikene dibêje belkî Ehmed ji mir bileztir be. Niha jî cayê dora te bê Bahoz. Gerek ca tu jî hinekî ber xwe bide û ji xwe li vir jî ala jî jineke ciwan got tenê ew jî îro mêvana me ye ew ê jî divê leza xwe bike. Gelo her tîmekê çend puan bi dest xistine bînenin bernameya Şan û Zan navbereke biçûk mê bistînin û mê bên bê ka her tîmekê çend puan bi dest xistine. Belê. Bînerên bernameya Şanozan em nas bikin bê her tîmekê çend puan heta vê qonaxê bi dest xistine jî em ê bînin ser ekranê. Tîma Şehîd Edîb 800 puan bi dest xistiye û Şehîd Dilo jî 400 puan heta niha we bi dest xistiye. Nêzîkatî heye Yani tenê bersivdayîna du pirsan. Du pirsan. Hûn ê yani bibin wek hev. Baş e. We puanê xwe jî nas kirin. Niha jî qonaxa me ya duyemîn. Hûn jêr hazir in? Hûn zanin bê zagonên wê yan jî qonaxa me ya duyemîn bi çi rengî ye? Em ê stranekê pêxin. Ew qelem û pelal bawe hûn ê navê kesê ku wê stranê distrîne hûn ê deynin. Hûn hazir in? Her du tîm hûn hazir bin niha strana me Dest pê dike. Baş guhdar bikin. Diçe adar. Dibe nîsan mizgînî gulan Kanî rûbar diherkîne navan ciyan Diçe adar dibe nîsan mizgînî gulan Kanî rûbar diherkîne navan ciyan Şîn dikin darên kevnar giyan didin miryar Hemîreyên azadiyê tên ji Kurdistan. Baş. Ev bû strana me ya ku li ser ekranê we bersiv danîn. Ka tîma Şehîd Edîb gelo bersiva we çi ye? Birêz tîma Şehîd Dilo. Tîma Şehîd Edîb dibêje kesê ku vê stranê distrê Aram Dîkran e. Rastî yan şaş e? Ji xwe şaş. Baş. Niha jî tîma Şehîd Dilo dibêje kesî ku vê stranê straye ew jî Xelîl Xemgîn e. Rast e yan şaş e? Rast e. Xelîl Xemgîn ev stran strana Bagog e. Ew jî Straneke gelekî xweş ciwan e. Ew jî şerekî giran dema ku li Bagogê hatibû darxistin Xelîl Xemgîn ev stranaya afirandiye û xwendiye. Baş e. Pirs ew bû ku kîn hat bêje yan stranya kê? Kî stran distrê yanî dengê kê bû? Xelîl Xemgîn bû. We jî bersiveke şaş. Dengî xwe dengî xuya bû. Dengî xuya bû ya. Xelîl Hûn di alî stranê de nexurt bûn? Baş e. Niha jî Qonaxa me ya duyemîn merhela di hundurê wê de jî mamik heke. Me her tîmek ji wer mamikek amade kiriye. Ji xwe zê mamikê ji wer bixwînim, baş bi we bidim naskirin, yan jî wa carek û dido bixwînim û 30 sanî jî bi te re heta ku hûn bersiv bidin. Ew bê zingil e? Bê zingil e ewa ya. Her tîmek me ji we re mamikek hazir kiriye. Hûn di mamika de zîrek in. Baş. Mamik hûn zanin çi ye ne? Hezûr e yanî ji bo ku bêtir naskirin. Em ê ji tîma Şehîd Edîb dest pê dikin. Hûn qebûl dikin? Tamam. Baş e. Mamika me dibêje baş guhdar bikin. Ala û Ahmed dibêje li dîware neke ware qor bi qore weke pere tişt li ser e. Dubare bikin. Dibê li dîware neke ware qor bi qore weke pere Tişt li ser e. Niha jî dema we dest pê kir. 30 sanî bore ye. Li dîware neke ware, qor bi qore, weke pere tişt li ser e. Dema we heye Acelê nekir. Deh sanîman ber. Bersiv. Kîso. Kîso. Req. Req. Baş e. Gelo bersiv rast e yan şaş e? Bersiva wa jî bersiveke şaş e. Ez ê bersiva rast hûn zanin? Belkî weke ref e yanî. Ref. Ref yan qubale yanî. Qubale. Bersiva rast bi rastî refik e. Refik vê çe. Dibê li dîware neke ware, qor bi qore weke pere tişt li ser e. Ew jî refik di hundirê her malekê de heye. We jî piwanên vê qonaxê bi dest nexistine heta niha. Niha jî em ê berê xwe bidin tîma şehîd Dilo. Dilo. Mamika we dibêje Tiştekî xweşik heye, Xwedê ew daye, zane û ronayî ye, hev derî lê ye. Dubare bikim ji we re. Tiştekî xweşik heye, Xwedê ew daye, zane û ronî ye, hev derî lê ye. Dema we dest pê kir. Zane û ronî. Tiştek xweşik heye, Xwedê ew daye, zane û ronî ye, hev derî lê heye. Deh sanî man. Hûn karin bersiv bidin? Em dibêjin Fatiha ye, destpêka Quranê. Bihuşt e. Bihuşt. Bersiva we? Fatiha. Mixabin. Bersiv şaş. We nas kiribû bihuşt cinet e. Na. Ne hev delîlê heye. Min e mamka me dibêje tiştekî xweşik heye, Xwedê ew daye, zane û ronahî ye hev delîlê heye. Bersiv jî serî ye, serê mirovan. Hê walla yek du du sê çar pênc şeş Hev delîlê heye. Jixwe di mamikê de hûn her du jî we puan bi dest nexistin lê tîma Şehîd Dilo puanên stranê bi dest xistin ew jî 300 puan e. We nîzîkatî heva ez bêjim heman heman we li tîma Şehîd Edîb xistiye. Niha jî berî ku em derbasî merhelaya xwe ya suyemîn bibin ji xwe ca winê niha winê me seya biguherin. Ciha biguherin. Niha jî wê bêjin Rostêr bê vê de û Bahoz bê vir û Ala û Ehmed jî wê bê guhertin. Ehmed hinkî bilez bû mase heciz dikir ji te. Niha jî berdevkê tîmê bûya Ala û Bahoz. Ji xwe ez dibêjim we qonax yan jî we zagonên pêşbirkê yan jî pêşbazê baş fêm kiriye. Baş e, hewce ye ku em careke din puanan bînin ser ekranê bînerên bernameya Şanûzan. Navereke biçûk mê puanên wan bînin ser ekranê ka gelo nêzîkatî li hev kirine yan jî bi çi rengî birêve diçe. Belê bînerên bernameya Şanûzan berî ku em derbasî qonaxa xwe ya suyemîn bibin, em careke din puanên qonaxa yekemîn û duyemîn bînin ser ekranê gelo bi çi rengî ye. Niha jî tîma Şehîd Edîb ji xwe puanê wan di cî diman. Tîma Şehîd Dilo jî bûye 700 puan. Niha nêzîkatî li we kirine. Îca wed'ê we ketî xeterê de. Enê hûn li pêş in lê niha jî ber ku berdevkê tîma jî hatin guhertin bo Ala û Bahûs. Em pêşbaziya xwe berdewam bikin. Baş e. Niha jî em ê bi pirsa xwe ya di rêzê de bînin ser ekranê. Pirsa me dibêje, Cûreyê darên herî dirêj li cîhanê kîjan in? Dara sîkoya yan jî dara sinoberê yan jî dara belût yan jî dara sirû. Ala ge em bi vî rengî herin ji xwe tu yek maseyê jî heciz nakin. Tîma Şehîd Dilo dema we dest pê kir. Dara herî dirêj di cîhanê de dara sîkoya yan jî dara sinoberê yan jî belût yan jî sirû. 30 sanî bi we re ye bişêwirin. Ka şiklê sîkoya naşîme bike. Sîko Sîkoya dara sîkoya bersiva we ew e? Erebiya wê çi ye? Dara sîkoya jê tê gotin. Yani erebiya wê jî sîkoya ye. Bêje sîko. Sîko. Sîkoya. Sîkoya. Tîma şehîd Dilo dibêje bersiva me dara sîkoya ye. Gelo rast yan şaş e? Bersiva wan jî bersiveke rast e. Wan li gorî şens çûne yan jî wan darê din nas dikirin. Em darê din nas dikin ema wê nas nakin. Dareke ji xwe ne li welatî li welatê me nayê çandin ew daraya bêtir li wîlayeta Kalîforniyayê hatiye çandin. Baş e. Niha jî weke agahî li ba te çêbû dara herî dirêj cîhanê de yan jî cûreya wê nûa sîkoya dara herî dirêj bû. Baş e ala gelek te hinkî bilez be. Ku bahoz xwe baş germ kiriye ji ji ecizkirina masê de. Derdê min dane dilî. Erê baş e. Niha jî pirsa dirêzê de dibêje kîjan welat festîvala avêtina bacanan pîroz dike? İspanya, Meksîk, Îtalya, Portugal. Tîma Şehîd Dilo. Mehrecana avêtina bacanan. Dema we dest pê kir, baş bi hizir. Festîval yanî mehrecanê te dîl welatekî salane mehrecanek tê lidarxistin behcana davên hev. Li kîjan welatî tê pîrozkirin? İspanya hûn her du ne du dilî ne? Dibêje bersiv İspanya. Çawa çêdibe? Gelo bersiv rast e yan şaş e? Festîvala avêtina bacanan li İspanyayê tê pîrozkirin. Serwer derbas nebûye Ehmed. Li İspanyayê ev festîval salê carekê milet li taxa kom dibin û seharê bacana tînin û davên hev ev jî rengekî ji rengê festîvalê ye. Niha jî Em bi vî rengî berdewam bikin. Gelo ji bo we em baş e lê tîma we hêdî hêdî êdî di cihê xwe dimaye. Ala hinekî sur'et bike, bilez bike wê ew jî baş be. Niha jî. Pirsa di rêzê de dibêje pereyên herî kevin ku di dîrokê de hatine nasîn kîjan in? Pereyê herî kevin. A. Dînar B. Dirhem C. Lîdye D. Cinêh. Dîsa jî tîma şehîd Dilo dema we dest pê kir eqdem umle yan jî pereyên herî kevin di dîrokê de hatine naskirin hatine nasîn lîdeye yan jî dirhem e yan jî dînar e yan jî cinêh e. Bersiva we? Bersiva yekê. Bersiva yekê. Lîde. Bersiva yekê dînar. Na na ya ya lîde lîde. C. Lîde. C lîde. Dibêje bersiva C lîde gelo bersiv rast yan şaş e lê bersiva we bersiveke rast e lîdye ku berê Lîde memleket Lîdya ew jî bêjim li Yonanê li Yonanê ew memleke weke yekemîn car yan jî dîrokê de pere çêkirin. Pereyên wan jî ji zîv û zêr bû ez bêjim xelîtak nav hev de bû ew jî memleket Lîdya jî dibêjin. Wan weke pereyê herî kevin di cîhanê de afirandine. Niha jî pirsa me ya dirêzê de pirsa çarda dibêje enflasyon tê çi wate yanî etedexim mada yanî A zêdebûna hilbirînê B nebûna pereyan C îstiqrara buhayan D daketina buhabûna pereyan. Lê nexist lê nexist dest el ceres de ket. Dema baş e. Niha jî pirs ji bo we ye. Dema we dest pê kir enflasyon tê çi wateyê yanî etedexum tê çi wateyê. Zêdebûna hilbirînê, nebûna pereyan, îstiqrara buhayan yan jî daketina buhabûna pereyan. Pirs ji wir diyar bû. Dest tel ceres neket li tawlê ket. Baş e. Şens. Bersiva A. Bersiva A zêdebûna hilbirînê. Yani ziyadetel intac. Etedexum yan jî enflasyon gelo rast yan şaş e. Bersiva we bersiveke şaş e. Bersiva rast hûn dizanin tîma şehîd dilo? Ka em nas Em dibêjin ya de. De daketina buhabûna pereyan yanî qîmetê pera bêqîmet dibin, pere bêqîmet dibin. Enflasyon yanî tedexum. Zêdebûna întac yanî zêde ew dike tekedus çêdibe. Na. Lê bersiva rast. Gelek in bes bêqîmet. Daketina buhabûna pereyan. Baş e. Niha jî pirsa di rêzê de. Pirsa me ya pazdan dibêje li ji xwe ecele nekin herdu. Dibêje li kîjan welatî herî zêde berf dibare? Rûsya, Keneda, Japonya, Swêd. Careke din pirs ji bo waye dema we dest pê kir dest pê kir dema we li kîjan welatî herî zêde berf dibare? Rûsya, Keneda, Japonya, Swêd. Beriya avê Rûsya. A Rûsya. Bersiva dawî? Tê naskirin Sîbîrya li wê dê gelek berfbar e. Baş. Em nas bikin bersiva rast yan şaş e. Bersiva wa jî bersiveke bersiveke şaş e. Belê li Rûsya gelekî berf tê lê li welatên dîtir hene berf zêdetir tê. Ew jî li kî Kam nas bikin? Swêd û Kanada. Li Yaban e. Yaban. Japonya. Welatê herî zêde ku berf lê dibare. Baş e. Niha jî pirsa dirêzê de. Her du tîm hûn amade ne? Ji xwe çend car ala heciz dike lê bersivê bi dest naxe. Niha jî pirsa me dibêje gaza herî zêde di atmosfera erdê de belav dibe kîjan e? Xîlafê cewî. Kîjan gaz herî zêde belav dibe? A. Oksîcîn B. Nîtrocîn C. Hîlyom D. Karbon dîoksîd. Tîma Şehîd Dilo dema we dest pê kir. Kîjan gaz di cîhanê de zêde belav dibe di xîlafê cewî de di atmosfera erdê de. Gaza herî zêde di atmosfera erdê de belav dibe kîjan e? Oksîcîn e, nîtrojîn e, hîlyom e yan jî karbon dîoksîd e? Baş bihizirin. Dema we 4 3 Oksîcîn. Oksîcîn. Dibêje bersiva rast oksîcîn ya herî zêde di atmosfera erdê de belav dibe. Gelo bersiva we rast yan şaş e? Bersiva wan bersiveke şaş. Bersiva rast em nas bikin. Bersiva wa jî nîtrojîn bersiva rast e ew jî bi rêjeya 78% di derdora me de niha cewê goyan jî derdora ku em tê de jiyan dikin ev xîlafa me gaza nîtrojîn 78% ye oksijîn 20% ye. Ji xwe yên dîtir jî yanî tiştin gelekî kêm in rêjeyeke gelek kêm e ew jî di nav de belav dibe. Bersiva we bersiveke şaş bû. Hêdî hêdî bernameyê me û qonaxa me ya siyemîn ber bi dawî diçe. Pêşbazî jî ez bêqey hema heman heman hûn wek hev bi rê ve diçin. Lê em ê niha jî got tu pirsê we tune bin. Baş derbas dibe. Baş e. Têma şehîd dilo. Baş e. Pirsa dirêzê de. Bela bê dibêje kîjan welat herî zêde petrolê di cîhanê de hildibirîne? Erebistana Siûdiyê, B. Rûsya, C. Sûriya, D. Îmarat. Belê. Ew ji te bileztir bû. Dema we dema we dest pê kir tîma şehîd Edîb kîjan welat herî zêde intaj dike petrolê hildibirîne. Erebistana Siûdiyê, Rûsya yan jî Sûriya yan jî Îmarat. Pirsa Pirsiva ya yekê. Yekê Erebistana Siûdiyê. Tîma Şehîd Edîb dibêje a Erebistana Siûdiyê. Gelo bersiv rast e yan şaş e? Lê bersiva we bersiveke rast e. Erebistana Siûdiyê welatê herî zêde ku petrolê hildibirîne. We jî bersiv zanîbû. Baş e. Baş. Niha jî pirsa di rêzê de. Pirsa me dibêje di warê olê de ye hûn baş zîrek in di warê olê de. Dibêje piştî mirina pêxemberê Xwedê Mihemed aleyhissalatu vesselam kîjan hevalên wî yekem car Quran berhev kiriye? A. Elî bin Ebî Talib B. Ebdurrahman bin Ewf C. Ebu Bekir Sedîq D. Osman bin Effan Ew ji te bileztir mamoste. Gi mase ew lê. Deng naderkevî. Na gi wê li masê xist masa te disekinî îdî. Baş e niha jî careke din pirsiz pirs ji bo we ye dema we dest pê kir. Kîjan hevalê pêxemberê Xwedê Mihemed aleyh selatu weselam piştî mirina wî Quran berhev kir wek yekemîn car. Elî bin Ebî Talib, Ebdurrahman bin Ewf, Ebû Bekir Sedîq yan jî Osman bin Effan. Bersiva ba Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf bi nerîna we her duayê dema we bidayî bû? Abdurrahman bin Auf a B gelo rast yan şaşê Derse wan jî bersiveke şaş. We dizanî bû mamoste berî ku bersiv derkeve zibê şaşê. Osman bin Affan. Osman bin Affan e. Hûn jê tekez in. Ka em nas bikin. Hûn jê müteekid in. Quran di wextê wî de. Bersiv Ebu Bekir Sedîq e. Ebu Bekir Es-Sedîq weke hevalî wî tedbî es-Suhabe dibêjin. Weke yekemîn kes Quran piştî mirina Pêxember aleyhi selatu weselam wîn Quran berhev kiriye. Baş e. Berhev kiriye ne bi mana pirtûk yani. Eh, berhev kiriye cema'a dî komî hev kiriye. Baş e, ger tîmê me amade bin, em ê bernameyê xwe bi vî rengî berdewam bikin. Ji xwe di pirsê me mane, li vir jî li ser lezbûna we dimîne ku ka bê kî wê vî bernameyê qezenc bike yan jî puanê wî bêtir be bi ser bikeve. Hûn hazir in? Baş e. Pirsa me ya nozdan dibêje, kîjan Du welatên yan jî du aliyên sereke yên ku peymana Sykes-Picot bûn, kîjan her du welatên sereke bûn di peymana Sykes-Picot de? A. Ferensa û Rûsya B. Brîtanya û Rûsya C. Brîtanya û Elmanya B. Brîtanya û Ferensa Tîma Şehîd Dilo Dema we dest pê kir. Du welatên sereke di peymanê de peymana Sykes-Picot de kîjan her du welat bûn? Brîtanya û Ferensa bû. Brîtanya. Sykes û Biko. Ferensa. Sykes û Biko. Baş e. Mark Sykes û George Biko. George Biko. George Biko. Hûn piştrast in wê demê ji bersiva xwe. Kamê nas bikin. Niha jî tîma şehîd Dilo dibêje bersiva de Brîtanya û Ferensa. Ew bûn her du welatên sereke gelo bersiv rast e yan şaş e. Bersiva wan jî bersiveke rast e. Jixwe di wê peymanê de jî peymana Sykes-Picot di ku welatê me yê Kurdan bi taybet ku di navbera çar perçeyan de hate dabeşkirin ew jî nava welatê Sûriya, Iraq, Tirkiya û Îranê de. Baş e. Niha tenê pirsek me ma. Em ê pirsa xwe bipirsin bê gelo wê kî ji we vê pirsê qezenc bike û mê nas bikin bê ka piwanê we bi çi rengî bi rê ve çûne. Pirsa dawî hûn hazir in tîma Şehîd Edîb, Şehîd tîma Şehîd Dilo jî hûn hazir in. Dibêje kîjan mizgeft weke duyemîn mizgefta herî pîroz a Îslamê tê naskirin? A. Mizgefta Eqsayê B. Mizgefta Umewiyan C. Mizgefta Pêximberî D. Mizgefta Qubayî Tîma Şehîd Dilo duyemîn mizgefta pîroz di Îslamê de tê naskirin. Weke duyemîn mizgefta pîroz. Kîjan mizgeft dema we dest pê kir? Duyemîn mizgefta herî pîroz, mizgefta Eqsayê, mizgefta Umewiyan yan jî mizgefta Pêximber yan jî mizgefta Qubayî yan jî a min ew a ca mizgefta Pêximber an ku Mescid Nebewî ye. Mescida Nebewî ya Pêximber aleyh A Pêximber aleyh salatu vesselam Mescid Nebewî an jî vebcêrka C Gelo bersiv rast e yan şaş e? Weke duyemîn mizgefta pîroz a duyemîn di Îslamê de tê naskirin. Ew jî mizgefta Nebewî yan jî a pêxember bersiva we bersiveke rast bû. Ya sê. Ya yekê Mekke ye. Mekke ye, Mescid Nebewî ye û Mescid Nebewî. Aqsa ya sê ye. Aqsa ya sê. Ya çarê jî Kurdistan e. Kurdistan. Cûdî. Baş. Bersiva we rast bû. Niha jî bi vî awayî qonaxa me ya sêyemîn jî bi dawî bû. Ji bo ku em nas bikin bê ka bername bi çi rengî birêve çûye, gelo piwan giyanê kwî de, ji ber ku dema dawiyê de yan jî di qonaxa sêyemîn de wa baş bersiv dan. Em ê binerin bê ka kîjan tîm di dewê bernameyê de bi ser ketiye bînerên bernameya Şanûzan navereke biçûk û em ê vegerin bernameya xwe. Bernameya Şanûzan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Bînerên bernameya Şanûzan, ji xwe em bi vî awayî gihiştin dawiya bernameya xwe. Em nas bikin kîjan tîm bi ser ketiye û her kesî çend puan bi dest xistiye. Niha jî em puanên xwe tînin ser ekranê. Tîma Şehîd Edîb ku di qonaxa yekemîn de baş baş pêve diçûn û zora we jî kiribûn di qonaxa yekemîn de niha hezar puanên wa heye. Şehîd Dilo jî piştî ku di navbera bahoz û mamoste de hat guhertin êdî ferq çêbû lê we jî baş mase heciz kir lê bersivên we gelek caran şaş bûn ku him jî di qonaxa duyemîn de puan ji we çûn. Lewma jî bînerên bernameya me tîma Şehîd Dilo Bûn pêşbazên vê heftiyê û xelata bernameyê bi dest xistine. Kerem kin vê de herdu. Ji xwe ev jî weke kaxeza a bernameyê ye yan jî kerta bernameyê ye. Hûn ê serdana terzînxanê bikin. Enwanê wî jî li ser daniye cihê wî. Hûn ê jî her yek ji we cil û bergekî kurdî Li gorî bejna xwe tefsîl bike. Em we pîroz dikin. Spas bo we. Vegerin cihê xwe. Saet xweş. Baş e. Belê bînerên bernameya Şanûzan ji xwe bi vî awayî bernameya me vê heftiyê diqede. Bernameya Şanûzan ji xwe bi sponseriya kompanya Arvion tê amadekirin. Ew jî kampanya an jî kompanya xizmetê li deverê dike. Em spasiya wa jî dikin. Bi vî awayî jî em ê xatirê xwe ji tîmên xwe bixwazin. Em kêfxweş bûn ku îro hûn bûn mêvanê bernameya Şanûzan. Xort û keçeke ciwan bû ku we dema xwe ji me re veqetand. Gotina we ya dawî ji bo bernameyê çi ye? Saeta we xweş û em kêfxweş bûn ser vê bernameyê û rengekî nû e û ji bo ciwanan gelekî xweş e yanî. Baş e. Baş e. Him agahî wel xwe zêde kirin, him jî weke wensekê yan jî baş. Hem jî me hevdû nas kirin. Hev nas kir. Ber ku hûn hinek ji Qamişlê, hinek ji Girkêlegê ew jî weke nasînekê kede dan bera we de. Spas dikim. Ala gotina te dawî. Belê ez jî spasiya we dikim û me demeke xweş jî bi hev re derbas kir û serkeftin bê û pîroz bê ji bo hevalê me jî. Gelek spas ji bo we jî. Saeta we xweş. Baş e. Tîma me yan jî tîma Şehîd Dilo ku ji Girkêlegê bûne mêvanên me ew jî bi ser ketin îro. Pîroz bi ji bo we. Gotina we ya dawî ji bo bernameyê. Sê gotinê me hene. Ya destpêkê ez vê serkeftina xwe diyarî şehîda dikim û diyarî hevjîna xwe û zarokê xwe dikim. Ya doyê ez hêvî dikim ev dewletê serhêz Lêborîna xwe ji miletê Rojhilata Navîn bixin bi taybet Kurd ji bo SKSP ku gele sitem li me bûye. Ji bo bernameyê jî em hêvî dikin ji xwe ezmûnekî nû ye li Rojava lê em hêvî dikin cîkî feretir û cemawer hebe û dengdan û tişkî wilo baştir pêşkêşî vî miletê bikin. İnşallah ew jî dema pêşiya nerîna we ber çav derbas kin. Spas dikim ku tu jî bû mêvanê me. Birêz Bahoz. Spas. Ez jî tevlî mamoste Ronî Stêr dibim. Bi rastî bernameyeke xweş e. Em karin bêhtir pêş bêxin yanî. Şêwazê cumhur werê teswîr hebê canayek bi hevalekî xwe re jî biaxive mesela. Û em vê Alîkariya heval mesela. Ew jî rengek rengê pêşbaziyê mesela pirsek ser de zehmet be têkeliyê pêr bike. Têkeliyê bi dostekî xwe re bike hevalekî xwe re bike. Baş e. Spasiya we dikim. Gelek spas ji bo we Ronî Stêr û Bahoz ku hûn jî ji Girkêlekê bûn mêvanê me û îro we xelata bernameyê bi dest xist. Saeta we xweş. Belê. Bînerên bernameya Şan û Zan em jî bi vî awayî gihiştin dawiya xwe yan jî dawiya bernameya xwe. Heta hefteyeke din bi du tîmên nû bi çar pêşbazên nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de.